Bijar gelek diberteng in ji bo penaberên Sûrî. Ya li nava kempên tijî qelebalixê nêzîkî sinorê Tirkiyê bimînin, ne şert e vayrûsê korona wekî agirî lê berbelav bibît, yan jî vegerine ve deverên şerî ew ên jê revîn li parêzgeha Idlibê. Di gel dûşek û kelûpelên xwe di pişta qelapê de xir vekirî, Zekeriya Şawêş, penaberekê Sûrî biryar daye ku li rêya xwe bizivirît û vegerîte ve Sûriya. Li kempê gelek qelebalix bû. Em ji nexweşiyê ditirsiyayîn. Ev ca me biryar da em vegerîn bajêrkê xwe. Supas bû Xwedê û me dua kirin da ku bi silametî bigehîn vê derê. Di demê ku lîlkên dar û baran li gundewaran vedibin, metirsiya dirustbûna şerekê nîgeş dibît. Nêzîkî milyoneka xelkê Sûriyê li Idlibê û gundên dewrûberê bakurê rojavayê Sûriyê di sala borî de revîne. Piştî hikûmeta Sûriya piştevaniya Rûsya bizavên xwe yên leşkerî xurttir kirîne. Da ku dumahîk bingehê serekiyê hêzên çekdaran piştî borîna neh salan ji şerî ji destên wa bînte der. Ji heyva Adarê were şer rehettir bûye. Ji demê Tirkiye wa piştgiriya çend grûpên dijî Serokê Sûriyê Beşar el Esed diket, razî bû ku hêrişên xwe digel Mosko rawestînît. Ev e ji hingî were bi texmînî 100,000 kes vegeriyayne ve bo gundên dewrûberê Şamê û Idlibê. Penaberekî Sûrî Omer Mistefa jî yekî ji wa ye. Em zivrîne bajarokê xwe em ji vîrusa korona revîn. Li vê derê nîne. Ev demsala biharê ye hewayê gundiyê paqij û bêhnfireh e û bêdengiye qelebalix nîne. Du kêl nîne. Rast e cihekê dûr û bi metirsî ye lê çi rê dî nînin. Heta nûke li bakurê rojavayê Sûriyê çi tûşbûyên vîrusa korona tomar nekirîne. Lê nûjdar ditirsin ji wan cihên ku bingehên tendirustiyê lê xirab, çêdibît gelek zî herêm bibîte destpêkek ji bo karesatên mirovayetî.